Di ser de di şexsê şehîd Nûjiyan de em şehîdên 74 fermana û şehîdên ku serê çiya şehîd bûyîn em bi bîr tînin. Wek tê zanîn dema ku çeteyên DAIŞ'ê sala 2014 sê heşt êrîşî ser Şingalê kirî, şehîd Nûjiyan bi gerîlayên azad re berê xwe da Şingalê da ku Zehmetiya ku miletê me dîtî, êşa ku miletê miletê me dîtî ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve ji cîhanê re ragihîne bide xweyakirin rastî çend zor û zehmetiyê tên. Her wisa ji aliyê dî jî ve xeyaneta ku hatî li civaka me Êzidî hatiye kirin ji aliyê PDK û hevkarê wê ve ew jî da diyarkirin serê çayê Şingal li Çêrmê re dema Erebê di wan parastina Şingalê nekirîn. Û vekişiyayîn bê ku şer bikin da diyarkirin heya niha jî dîmen li destê me de hene ku dema Şehîd Nûjiyan ew dîmen kişanî ku çawa PDK'ê pişta civaka me Êzidî berda û parastina wê nekir û reviya. Yanî em dibînin ku Şehîd Nûjiyan dema berê xwe dayî vir hêviyek di dilê jinên Êzidî de, di dilê civaka Êzidî de da avakirin. Civaka me Êzidî rastî gelek zehmetiya û zoriyê hat. Li me yanî em dibêjin 73 ferman hatine serê civaka me Êzidî tiştekî diyar jê nîne. Yanî dîmenek, wêneyek, tiştekî ku wan fermada fermana bide isbatkirin nayte diyarkirin. Bi saya Şehîd Nûjiyan û rêhevalê wê fermana li sala 2014 hatî serê civaka me Êzidî hata ji cîhanê hemûkê re hate ragihandin. Ji cîhanê re hemûkê hate diyarkirin ku civaka Êzidî rastî zehmetiyek çawa hat, jinên Êzidî rastî zehmetiyek çawa hatin. Em bêjin ku Şehîd Nûjiyan bû hêviyek, bû mînakek ji bo jinên Êzidî ku çawa niha em li ser xeta wê dimeşin, em jî kar û xebatê ragihandinê dine meşandin. Nebû şens ku em Şehîd Nûjiyan nas bikin, me dixwest me nas kiriba, me dîtiba. Lê ma dema Me dest bi karê ragihandinê kirî û em ketîne nav karê ragihandinê de. Me Şehîd Nûjiyan nas kir yanî ji me re hate qalkirin ku Şehîd Nûjiyan însaneke çawa bû, ser çi mîrasên meşiya, hêviya wê çi bû. Yanî rast e bi navê ragihandina azad hate vê derê lê me şexsê wê jî de Dema yanî dana xweyakirin ku Şehîd Nûjiyan ji bo jina ji bo jina Êzidî kedeke pir mezin da da ku rabê ser lingê xwe da ku ber xwe bidê ji bo azadiya xwe tê kar bike rabê ser xwe. Yanî em bêjin bi navê ragihandina azad ya ku dema li vê derê hadir bûyî Kedeke gelekê mezin da û yanî hîs dikir êşa yanî Şehîd Nûjiyan wisa xwest ku êşa civaka Êzidî yanî êşa ku jina kişandî yanî meselen ji kûr de hîs dikir. Dema dîmen wêneyê tu lê binêre tu dibînî ku însanekî ku bi çavekî jê hîs bike pê bihise wisa hatibûne kişandin. Ez bêjim yanî me bi xwe şexsen jî dema em li vê derê hadir bûyîn û ji me re hate qalkirin behsa Şehîd Nûjiyan kirin em bi xwe ji me hêz jê girt. Yanî em pê gelekê bandor bûn jî ku çawa dema dîsa li bin Pêşmergeyên bin navê Pêşmergeyên Roj de li sala 2017 li nêva Xanê û Sinûnê li sisê Adarê dîsa êrîşî ser civaka me Êzidî kirin, êrîşî ser milet kirin. Xwestin ku derbasî Xana Sorê bibin. Şehîd Nûjiyan bi kamîraya xwe Berê xwe da wê derê û rastiya wan da diyarkirin. Dema Şehîd Nûjiyan li wê derê hadir bûyî û xwest ku rastiya hovetiya PDK'ê û hevkarên wê bide diyarkirin, ji aliyê wan ve hata hedefgirtin û birîndar bû. Û li 22 doyî Adarê de gihişte asta şehadetê. Em bêjin ragihandina azad. rastî gelek zehmetiya tê yanî em jî niha em bêjin gelek yanî zehmetiya dibînin gelek êrîş li ser ragihandina azad hene ji ber ku ragihandina me yanî rastiya civakê rastiya ku tête jiyankirin de diyarkirin firqa wê û ragihandinên diyên ku niha Şingal de kar dikin gelek jî heye. Em dibînin ku civak jî rastî vî tiştî hatiye fêrî vî tiştî bûye ku firqa ragihandina me ji ragihandinê dîtir heye ku ragihandina azad her tiştî diyar dike yanî eşkeran azad meselen tiştê ku berçav de diyarkirin. Em jî ser xeta Şehîd Nûjiyan kar û xebatê xwe dine meşandin pî şopa wê ne. Tiştê ku wê nikarî bibe sera em ê bi pê şopa wê bin em ê bibin sera. Wê dixwest ku jina Êzidî kar bike. Wê dixwest ku jina Êzidî jî rabê ser xwe mafê xwe bixwaze. Yanî Rûmî zehmetên ku Şehîd Nûjiyan dikişandin dema fermanê ji aliyekî ve em bêjin di nava şer de bû, di nava çepera de bû, bi gerîlayên azan re li her derê bû. Ciwanên Êzidî, keç û xortên Êzidî jî meselen perwerde dikirin ku çawa ew jî fêrî kamîrê bibin, ew jî ji bo mafê xwe kar bikin. Em bêjin ku dema tu bêjî şerkirin yanî şerkirin hemû jî ne bi silahê yanî Şehîd Nûjiyan şerekî gelekê mezin di Şingal de da meşandin yanî her tişt da diyarkirin. Em bêjin li kêleka wê jî keç û xortên Êzidî fêr kirin ku çawa Yanî rastiya civaka xwe bidine diyarkirin, çawa bi kamîrê fêrî kamîrê kirin, perwerde kirin. Şehîd Nûjiyan kedeke pir mezin di Şingal de da. Ji bo jinên Êzidî bû wek mîrasek û her sal em weka ragihandina jin Şehîd Nûjiyan bi bîr tînin. Yanî em her sal diçin ser gora wê. Her wisa em bêjin Nûjiyan dema beriya ku şehîd bikeve xwesteka wê ew bû ku dema şehîd ket li goristana şehîdlikê bête veşartin. Li Şingalê hate gorkirin û em jî her sal bi Rêz û minetdarî diçin ser gora wê û bîr tînin. Em vî tiştî pê têşin jî û lê ma em pê kêfxweş in jî ku Şehîd Nûjiyan kedeke pir mezin vir de da û kar û xebatekî baş da meşandin. Em karin bêjin ku em hemû jî ser şopa Şehîd Nûjiyan îro Kar û xebatê xwe dine meşandin. Em bêjin kamîrê me tiştên ku niha li vê derê hadir em kar û xebatê xwe pê dikin hemû jî yên ku Şehîd Nûjiyan pê kar kiriyê ku destê Şehîd Nûjiyan hatîne vê derê em bi wê kar û xebatê xwe dine meşandin. Her kêliya jiyana xwe de her rojeke ku em derbas dikin em biçin kê derê Em bi keda Şehîd Nûjiyan kar û xebatê xwe dine meşandin. Em carna em diçin ba dayika digerîn behsa wê ji me re dikin dibêjin Şehîd Nûjiyan li vê derê bû me nas dikir dihate cem me. Her wisa me destpêkê de jî got Şehîd Nûjiyan li kêlekê êşa civaka Êzidî dişopan û her wisa li kêleka dî jî ked û berxwedaniya wan hêza jinên Êzidî dişopan. Şehîd Nûjiyan dema ku dayikên me yên Êzidî li Serdeştê ji bo şervanan xwarin amade kirin yanî her bi şev û roj li nava liv û tevgerê de bûn Şehîd Nûjiyan jî li wê derê hadir bû. Heman demê de yanî hêza dayika da diyar kirin û heman demê de cihên ku şer tê de hebe Şehîd Nûjiyan li wê derê bû. Em karin bêjin ku Şehîd Nûjiyan bû şahidê avakirina YCŞ û YBŞ'ê jî. Şehîd Nûjiyan niha kar û xebatê ku em dine meşandin hemû jî yanî pê mîrasa wê yanî berdewamiya kar û xebatê Şehîd Nûjiyan im. Li vê derê kedeke mezin da. Meselen Şehîd Nûjiyan dixwest ku. Jin rabê ser xwe, azadiya xwe bixwaze, ber xwe bide, ji bo xwe mafê xwe yanî rabê ser xwe. Yanî em bêjin ku Şehîd Nûjiyan ev hedefa wê bû, ev xwesteka wê bû ku jina Êzidî di nav kar û xebat de bibîne, jina Êzidî bibîne ku karê ragihandinê dike, kar û xebat dide meşandin. Yanî Niha jî em bêjin erka ku me hî girantir e ku em jî îro li ragihandina cihê xwe digirin. Niha jinên Êzidî li sazî û dezgehên Şingalê de em bêjin cihê xwe digirin. Di rêveberiya xweser de jin cihê xwe digire, dîplomasî de cihê xwe digire, di rêveberiya xweser de cihê xwe digire. Li her karekî ku bikeve ser milê wê de cihê xwe tê de digire û kar û xebat dê de meşandin. Jin belediyê de li ber dikana li kê derê de kariba kar bike yanî ka rê li ber neyte girtin kar û xebatê xwe de meşandin. Yanî berî min bêjin beriya ku fermanê jina Êzidî nikarîbû ku bi tenê bi tena serê xwe biçe sûkê. Niha em dibînin ku Gelek firq û cidayî di nav civaka me Êzidî de çêbûye, jina Êzidî pêşketiye. Rê li ber vebûye, karê kar û xebat bide meşandin, karê her cihî de cihê xwe bigire. Yanî em jî wek erka dikeve ser milê me ku ama em kar û xebatê jina Êzidî, keda wê, êşa wê, Her tiştî wê bi rêya ragihandinê bidine diyarkirin ku jina Êzidî jî kare kar û xebat bide meşandin, jina Êzidî karê rabe ser xwe. Yanî bi rêya bernameyên xwe çîrokên dayikên me hem zehmetiyên wê hem keda wê ya ku berê jiyana xwe çawa derbas dikirin, kar û xebatê xwe çawa derbas dikirin. Em bêjin ne bi tenê Ji 2014 heya roja me ya îro em dema diçin ba dayikê xwe ji me re behs dikin ku beriya fermanê jî jina Êzidî gelek tehb û zehmet dîtibû, di gelek bin aqlê zilam de gelek zordarî dîtibû. Em Rastî van tişta hemû ka tên. Rastî jî em pê têşin jî lê ma em hêz jî jê digirin ku dema em bibînin dayikên me karibin ku îro li ser ragihandinê behsa vî tiştî bikin, behsa keda xwe berê bikin, behsa civaka Êzidî ya berî fermanê em dizanin ku beriya fermanê ti ragihandin di nav de nebûn vî tiştî bidine diyarkirin çîrokên wan, kar û xebatê wan. Ka berê jiyana xwe çawa derbas dikirin. Niha ew erk dikeve ser milê me ku em vî tiştî bidine diyarkirin. Em civaka xwe bi rûyekî rast bi cîhanê bidine naskirin ku civaka me Êzidî kî ye û ji ku hatiye û jiyana xwe berê çawa derbas dikir. Yanî Şehîd Nûjiyan ev tişt dixwest lê bi mixabinî ve ji Yanî em çi bikin her tim jî xayînên civaka me Êzidî heyne, neyarê wê hene. Nehêlan Şehîd Nûjiyan van roja bibînê. Xayîn û neyare dîmên civaka me Êzidî hene. Nehêlan ku Şehîd Nûjiyan bigihe vê rojê û pêşketinên jinên Êzidî bibîne. Lê ma em jî wek ragihandina jinên Êzidî îro li vê derê kar û xebat li ser mîrasa Şehîd Nûjiyan dine meşandin. Em tiştê ku dixwest pêk bîne em ê hewl didin ku pêk bînin. Em ê xwedî li nasnameya ragihandina jin ya azad derkevin. Em ê kar û xebat heya ku ji me tê bidine meşandin. Em ê ji bo hemû şehîdên ku li ber vê oxirê û vê axê de canê xwe dayîn ked û xebat bidine meşandin. Em ê tekoşîn bikin ku da ku em tola wan hilînin. Em ê bi kamîraya xwe li her kêliya jiyana civaka me Êzidî de li gel bin. Em ê yanî bêjim em yanî rastî gelek zehmetiya tên îro di roja me ya îro de em bêjin çi ji aliyê PDK'ê ve çi ji aliyê hevkarên wê ve yên ku di Şingal de jiyan dikin em rastî gelek zehmetiyan tên dema em diçin Em bêjin kar û xebatê xwe bidine meşandin. Yanî bi zanebûn yanî li ti dera cîhanê ew tişt nîne ku rojnamevan bêne hedefgirtin. Çi ji aliyê sosyal medya ve û çi ji aliyê dî ve jî em bêjin di Şingalê ev ne cara yekemîn e rojnamevan ji têne hedefgirtin. Yanî em xwe vî tiştî pê hêz digirin, em pê nakevin, em dibînin ku ji ber ku em rastiyekê dine diyar kirin her tim em di hedefa wan de ne. Em karin bêjin ku ne li Şingalê bi tenê li her dera Kurdistanê ragihandina azad li kê derê be ew der tête hedefgirtin. Em karin bêjin ku yanî Wisa tête diyarkirin ku gelekê ji ragihandina me ditirsin, gelekê ji çavê kamîra me ditirsin ku vî tiştî qebûl nakin ku em biçin kê derê ji aliyê wan ve em rastî êrîşa tên, em rastî gelek zor û zehmetê tên û careke din jî em dibêjin em Şehîd Nûjiyan bi bîr tînin. Û em sersaxiyê ji malbata wê re dixwazin û em sersaxiyê ji hevalên xwe hemû re dixwazin û em bêjin heya dawiyê jî em ê pê şopa Şehîd Nûjiyan bin. Di serî de em heştemîn salvegera Şehîd Nûjiyan bi bîr tînin û bi rêzdarî bejna xwe di ber ditewînin. Belê em bêjin sala 2014 ferman hate serî civaka Êzdî û keç û jinên Êzdî gelek teab, gelek zehmet dîtin. Em bijîn dibîjin 74 ferman hatine serî civaka Êzdî. Ji wan 74 fermana ev yek jî bû. Em bijîn fermanê dîtir belgek nebû, delîlek nebû heka ferman hatine serî civaka Êzdî. Di vê fermanê de em bijîn civaka Êzdî gelekî ji dît, bi taybetî keç û jinên Êzdî ketine destê wan kafira de. Belê ema 2015 Piştî fermanê bi salekê, Şehîd Nûjiyan ê Çiyayên Azad berê xwe da Şingalê û em bîjin ê got ez ê çima çayê Şingalê, keç û jinên êzdî çend zehmet dîtiye, ez ê wan îşa wan zehmeta derîn me pîş û ez nahêlim ev ferman bê tecbîrkirin. Em bîjin piştî heka ê Şehîd Nûjiyan hatiye vê derê, ev tenê bû ji ber heka ê ragihandin li vir nebû ragihandineke Şingal nebû. Em bîjin Şehîd Nûjiyan ev tenê bi kamîra xwe Hate çayê Şingalê ka jinên êzdî çend îş dîtîne, nehêla ew îş û zehmeta keç û jinên êzdî dîtî bête windakirin. Her ew îş da pîş, em bijîn çend astengî hatine pîşiya wê de, çend rêgirî hatine pîşiya wê de lê ema ew nesekinî. Hedefa wê ew bû heke keç û jinên êzdî çend zehmet dîtîne neyte ji bîr kirin. Ew îş her ed pîş çava bê. Em bîjin piştî heke Şehîd Nûjiyan hatiye vê derê kesek nebû di ragihandinê de. Em bîjin ew û dê karmend bûn. Ew ê keda xwe di karmend perwerde kirin û ew jî fêrî karê ragihandinê kirin. Heta nekî 2017 ka çi kar çêbû, çi kar hate encamdan, Şehîd Nûjiyan ew kar hemû da xweya kirin. Em bîjin 2017 şerê nêvexanê û Sinûnê Şehîd Nûjiyan li wê derê hadir bû. Li wê derê jî em bîjin dewleta Tirk û hevkarê wê PDK û Pêşmerga jî em bijîn li wê derê hadir bûn û ew şer ji aliyê wan ve çêbû. Em bijîn Şehîd Nûjiyan jî hingê wê demê çû wê derê bi miletê Êzdî re, bi keç û jinên Êzdî re berê xwe dane wê derê. Em bijîn li wê derê jî çend roja şer berdewam kir. Em bijîn Şehîd Nûjiyan li wê derê cara berî birîndar bû. Em bijîn çima Bi taybetî Şehîd Nûjiyan hate hedefgirtin. Ji ber heke Şehîd Nûjiyan endameke ragihandinê bû, ragihandina azad. Ji ber wê jî Şehîd Nûjiyan hate hedefgirtin. Em bêjin ji ber heke Şehîd Nûjiyan rastî dertanîne pîş û PDK'ê jî nediviya heke rastiyê di wan bêne xweyakirin, wan çi anî serî civaka Êzdî nediviyan. Ji wêke jî Şehîd Nûjiyan hate hedefgirtin. 15 roja misteşfê de ma û piştî 15 roja Şehîd Nûjiyan em bîjin şehîd bû û dewleta Tirk bi wê hedefê Şehîd Nûjiyan armanc kirin. Piştî heke Şehîd Nûjiyan hatiye hedefgirtin û şehîd bûyî, gelek keç û jinên Êzdî bi wê armancê hatine karê ragihandinê heke heyfa Şehîd Nûjiyan û keç û jinên Êzdî bibin û keç û jinên Êzdî neyêne ji bîra kirin. Em jin bi wê hedefê jî hatine ragihandinê û ragihandina azad ava kirin. Belê em bîjin nuha jî nav civaka Êzdî de piştiyeke şehîd Nûjiyan hatiye hedefgirtin. Miletê Êzdî gelekê pîpandor bû. Bi taybetî jî mala me bi xwe gelekê pîpandor bû. Heke hevaleke wisa hatiye nav civaka Êzdî de û rastiya civaka Êzdî her tim aniye pîş. Navê xwişkeke min jî bi xwe Nûjiyan e. Ji ber heke malbata me gelekê pîpandor bû û bi dehan jî keçên Êzdî yên dî jî navê wan Nûjiyan heyne. Ji ber heke civaka Êzdî pişteke xwe dîtin. Ji ber şehîd Nûjiyan em bijîn fermana hatiye serê wan îşa heke dîtîn nehate windakirin, nehate jibîrakirin. Bi wê armancê jî geleka jî navê keçên xwe kirine Nûjiyan û a dî jî em bijîn nuhe jî di Şingalê de em kar û xebatê gelekê baş dine meşandin di ragihandina azad de. Em bijîn em bernameyê siyasî, bernameyê civakî çêdikin. Em bijîn piştî fermanê jî bi xwe miletê me pîş ketiye. Miletê me hedefeke wan heye. Heke careke dî tiştekî ser xwe qebûl nekin, zilmê ser xwe qebûl nekin. Em bijîn bîtir rabine ser xwe. Em gelek bername çêdikin, nêrîna digirin ji ber heke da civaka me pîş bikevê û karibin tiştekî ji xwe re bikin. Em bijîn nuha jî dewleta Tirk dixwazê heke ê ragihandin di Şingalê de nemînê. Çima nemînê ji ber heke heke ragihandin di Şingalê de ma zanî heke kê pişta ma girtiye kê terka me daye zanî wê te xweya kirin û ji ber wê yekê jî dewleta Tirk naxwazê Ragihandin ê Çingalê de bimînê. Ji gelek aliya ve êrîş têne ser ragihandina azad. Belê hema endamê heke di ragihandina azad de kar û xebatê dine meşandin li ser şopa Şehîd Nûjiyan. Em bêjin çi astengî bête pîşiya wan de, çi rêgirî bête pîşiya wan de vî tiştî qebûl nakin û em bêjin her ê berdewam in. Yanî bi rastî jî bandoreke gelekê mezin Şehîd Nûjiyan ser civaka Êzdî bi taybetî ser keça jî kir. Em bijîn ji wê demê û heta dema îro jî ciwanên me yên Êzdî bi Şehîd Nûjiyan gelekê dibandor in û her wisa gelek şehîdên dî jî êd ragihandina azad êd hatîne hedefgirtin. Belê em bijîn di ragihandina azad de gelek keç û jin hatine hedefgirtin ji ber heke rastiyê didine pîş. Em bijîn heke neş Şehîd Nûjiyan û gelek hevalên dî jî ve demê heke dewleta Tirk em bijîn pêşmerga ji vê derê baz dayî heke ragihandin neba wê demê me nizanî ka kê pişta me girtiye û kê em bijîn terka me da yanî kê arî me kir heke neş ragihandinê ve me nizanî.